Em neh fir'ekê min li vê dakê divekin. Destpêkê ji 2010 de haziriya me ji vir re hebû. Ji ber şoreşa Sûrî çêbû me nikarîbû dest pê bikin. Anekî nih me dest pê kiriye. Haziriya me jê re piçikî bi zehmetî bû. A destpêkê me herî zaroka ku ku pêş ketine ji zanabûna xwe ji vir rast jî de ji destpêka wê na ji sê salî ve heya 18 sala ve em hazir wa hazir dikin. Ji zanabûn pêş kevê ev zarok. Derkevê rojnamaneke xurt, derkevê hindamekî xurt di jiyana xwe de. Gelek mecalata me berê xwe dayê de ker ji ber ku em kovara xwe me hazir kirî ji va ji va xwendekarê ku li cem me hazir dibin, ji va muşterîkînê ku li cem me hazir bin ew vê kovarê hazir bikin. Ne destpêka ez û ê ku berê ke me kar kirî. Em tiştekî li pêşketinê ji vê zarokê re dixwazin ji ber ku arşîfek ji vê zarokê re dibe kengî pêşketê, pêşketina xwe bi destê xwe deynê. Pêşketina xwe û bajêr bi destê xwe ew nivîsênê. Em haziriya vê rojnamanê ji zarokê re dikin. Ev zarok ji aliyê heker îhtîmamê wî di aliyê mûsîqa de bê me guhdarî dayê vî mecalî, heker di aliyê fen û resim wa de bê me berê wê dayê de, heker di aliyê keretê û riyada û me va mecale de me berê xwe dayê de, heker di mecalê zimanê xwe fêr bikê şexsiya ke yekî kurd ew her zimanê xwe ra bê, Kurd bê, Ereb bê, çi kes bê bi zimanê xwe fêr bibê, pîvê xwe nas bike bê çi çi ciyana wî çawa ye, şexsiya xwe biesisîne, ne a ku goş ji malbatê kişandiye. Ji ber ku her zarok belkî edat û teqalîd tê reştin ji malbatê. Na em em hêvî ne eno em tiştekî ji vê zarokê derbas bikin eno ew xwe biesisîne. Em haziriya eno zimanê erebî û kurdî û îngilîzî ye. Zimanê latînî me hazir kiriye ji pertûkê me ser vê de hazir bûye. Ji ber ku her yek zimanê zimanê xwe dayikê pêş xîne û zimanê derve jî wextê ê zimanê îngilîzî re jî ji ber ku ku bi zanebûn pêş kevî. Wextê em zimanê xwe tenê jî rajinê de belkî ev zarok eno ê li derve nikaribê tewasila wê bike. Na vera pê fêr bibê hemî zimana û zimanê xwe dayik xurt bibê bi destpêkê û dûre zimanê xeyrî xwe jî fêr bibê ji bo pêşketina xwe ji hemî mileta re pêşxîne. Em dixwazin zarokê pêşxînin. Ku zarok pêş ket bajêr hemî pêş dikeve. Mecalê ku em didin ji xeyrî vê mecalê mezîka ye, keretê ye. Resme, hikaye û qisas taban giş hadifin. Tewiyat zaroka re ye, resme, keretê, hîsab zihnî, îngilîzî. Ji ber ku bira ev zarok hemî mecala bibînê. Em destpêkê girêdanî konbana a Welîd e, Muesseset el-Welîd el-Elamiye. Ew na tiştekî xas e. Îştîraka me bi rastî em piçkî me giran bû û heya me dest pê kir. Ji ber ku xas e. Ji ber ku pişt yanî ew techîza me ji ji bes ew mişte yanî ew tiştê ku ku malbat ji me re îştîrakê didin hêviya me ji wilo meztir em dikaribin hazir bikin. Bes îmkaniyatê îmkaniyatê me yê malî bîkon meselen mehdûd dibe ji ber ku ew bi îştîrakê ku va va malbat tenê didin. Wek min ji ser gotiye nû em hazir dikin ji bo kovara Dara Zanebûnê. Ew du kovar hazir berê ji a Muesseset Welîd hene. Yek a xwe fêr bike û yek a Dara Zanebûnê ye. A xwe fêr bike ji ber ku mezina re ye. Ana me dest pê kir ji a Dara Zanebûnê ye. Em vê mecelê hazir dikin ino ev zarok heker elektronî bê heker wereqî bê. Rîsalê ku ku ew pêş ketin bine ew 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 kadrê ku ku ew zarokê li cem me ew bibin kadir ew bibin muehil tehîl ew hazir bikin ji milbat wer werine belakirin. Ew bibine merce ji me re ji em li wa vegerin li eno ew bin esasê me werê weziandin heke li Amûdê bê heke li Derbasiyê bê heke Hesekê ji ber ku wê îtîmada me li destpêkê li va li va xwendekarê ku li cem me mezin bû li va rojnamanê ku li cem me her tişt fêr bûbûn gor xibra xwe raşt nêdê wê bela bikin li bajêr hemî. Hêvî me behweriya malbatê vê mecalê bibê ji ber ku heta ê me jî em haziriya me ji malbatê re jî yanî muhadara me ji malbatê bi xwe re ji bo çawa tewasil me tifil bikê çawa zarok çêkê maniyê zarokê bê ez naxwazim tefasîlê wê pê bêjim ji ber ku belkî eno gotin eno ne weke wextê ku face to face yeke pê kar dikê. Bi hêvî me eno malbat û zarok berê xwe bidin vê dakê ji ber ku behweriya me pê heye kîja zarok derbas bû vir wê pêşketina xwe di vê di vê mecalê de bibîne.